Şikesta Hesedê di parastina zîndana çekdarên DAIŞ'ê de ji bilî ku navçeyê rastî metirsiyeke rasteqîne ya DAIŞ'ê dike, di heman demê de zarokên DAIŞ'ê ku li ser destê wê rêxistinê hatibûn rahînankirin, çarenivîsa wan nediyar e. Li gor dawî raportên hatine belavkirin, çarenivîsa 700 zarokên DAIŞ'î ku di zîndana Xwêran de bûn nediyar e. Her çiqas Hesedê di çîrokên xwe de dibêje wan kariye hejmareke mezin ji zarokan rizgar bikin, lê di heman demê de amaje bi hejmareke hûr nake. Hemahengkarê karûbarê mirovî di Netewên Yekbûyî de dibêje bi sedan ji zarok di zindanê de li Hesekê dorpêçkirî ne û nabe ew zarok di cihekî wiha de bimînin. Bi gotina wî divê ew zarok bi zûtirîn dem werin rizgarkirin û piştî rizgarkirinê jî di zindanê de nemînin. I start by saying how extremely concerned we are. Em dilgiran in derbarî sedên zarokên dorpêçkirî li zindana Hesekê. Giring e hemû zarok werin rizgarkirin û dûrxistina wan ji bo devereke aram û piştevaniya wan. Eger ev zarok ji zindanê dernekevin jî paşeroja wan ne diyar e. Ji ber ku ew ne dûr in ji metirsiyê. Derfeta vegera wan ji bo jiyaneke normal yan jiyana malbatî jî gelekî kêm e. They're not out of danger. Ji aliyê xwe ve rêxistina UNICEF ya zarokan belav kiriye ku digel berdewamiya şerê li Hesekê metirsî hî li ser zarokan heye. Bi gotina UNICEF derdora 45,000 kes ji ber wî şerî reviyane û di dema revînê de çarenivîsa neh zarokan nediyar e. Ku ew zarok ji dê û bavên xwe hatine veqetandin û tu zanyarî li ser wan nîne. Ji destpêka êrîşên li Xwêran Hesedê behsa hebûna navenda girtina zarokan di nava wê zindanê de nekiribû. Lê piştî çend demjimêrekî ji daxuyaniyên UNICEF ku gotibû metirsî li ser jiyana derdora 800 zarokî li wê zindanê heye, Hesedê got ku çekdarên DAIŞ'ê ew zarok dîl girtine. Nûnerê UNICEF li Sûriyê daxwaz ji desthilata li Rojavayê Kurdistanê û aliyên milmilaniyê li wê navçeyê kir ku şer rawestînin û zarokên ku di nava zindanê de dîl hatine girtin jî rizgar bikin. Nûnerê UNICEF jî daxwaz kir ku ew zarok ji bo welatên wan yên resen bêne vegerandin û şandin û di zindanan de nemînin.